Roja Cîhanî ya Kulbûna Cergî ya Vayrûsî li Duhokê hate gêran. Pênc corên vî vayrûsê hene û bi çendîn rêka tête veguhastin. Ji wana bi rêka xînê û kiryara seksî û ji dayika dugiyan bû zarokê wê. Vayrûs ji her du corên B û C'yê metirsîdar e. Ji ber ku dibine egerê nexweşiya domdirêj û dibît li du mehiyê bibîte egerê rawestiyan yan penceşêra mêlakê. Lê bi giştî çareseriya vê nexweşiyê tişiyan daye û 95 sedê ji nexweşan jê qurtal dibin. Pênc cûrê heyîn ji vî vayrûsî du new'ê wî baş in besît in, neqil bin bi zadî û bi avê ya heke ya pîs bîtin û çît in ew. Bes new'ê diyê xeter ew ê B û C û D ev e ev e gelek xeter in ev e lazim e tu fehsa çêkê dixînê. Îhtîmal e meselen rojekê çûye nik helaqekî aleteka ne mueqem îstîmal kiriye. Îhtîmal e ji dixtorekî meselen didana îstîmal kiribîtin. Ev e heye neqil bîtin bo zelamî bo jinkê. Îhtîmal e heye neqil bîtin meselen bi terîqa cinsî. 95 sedê çêl bineve. Bes 5 sedê jî îhtîmal e misteqbelî de bîte teşemûa kebed bo çê bîtin û îhtîmal e bîte seretana kebedî. Di ev sala de pitir ji 90,000 pişkinînan hatine kirin û di encam de 745 tûjbûyên nexweşiyê hatine aşkerakirin ku 639 nexweş helgirên vayrûsê corê B û 106 nexweşên dîtir helgirê vayrûsê corê C bûyne. Ev sal em şayîne pitir ji 90,000 pişkinînan bikeyn bo xelkî yên vî vayrûsî. Ji wan 639 derçûne ke tûjbûyî bi vayrûsê corê B û 106 derçûne bi vayrûsê corê C. Ev sala piçekî zêdetir bûn ji sala çûyî ji ber ku me pişkinîn gelek zêdetir lê kirîne. Par 70,000 bûn, ev sala me kirîne 90,000. Em muhalîken sal bi sal pişkinîna zêde dikin. Stratejiyeta Rêkxirawa Saxlemiya Cîhanê ew e ta ku sala 2030 nexweşiya vayrûsî ya corên B û C bi êkcarî nemînêt. Bo vê armancê jî pêtivî ye berî marebirînê pişkinîn bo her du regezan bihêne kirin û li demê dugiyaniyê pişkinîn bo afiretê bihêne kirin û li demê zarokbûnê jî vaksîn bi zarokî bihête dan. Stratejiya heye ya Rêkxirawa Saxlemiya Cîhanî ku bo sala 2030 ev her du nexweşiye yan kulbûna cergî corê B û C pêcarî nemînît, ew jî çiyan de heye heke em tarîkar bîn. Ew jî li ya corê B vaksînî hey dene zarokî li her roja yekê piştî zarokbûnê ku em rêgiliyê keyn em nehêlîn ke ev vayrûse bihête veguhastin ji dayika dugiyan bo zarokê wê. Ew jî di çaw hête pêş heke dayika dugiyan dugiyanî de pişkiniyê bo xwe biket. Her wexta berî mare birînê pêtiviye ev pişkinîn tenê bihêne kirin da heke derkevît layenekî tûş vayrûsî bûy layenê dî em vaksînî bideynê û qurtar keyn. Pitir ji 90 sedê ji tûjbûyên nexweşiya kulbûna cergî ya vayrûsî agehî li ser nexweşiya xwe nîne. Ji ber ku çi nîşanên taybet yên vî vayrûsî diyar nabin. Belku bi tenê bi rêka pişkinîna tişiyan de bihête aşkera kirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihûk.